Baş hem ser çavan doktor û mamosteyê hêja û qutabiyê xweş dibê. Ev rûke ke me çalakiyek hebît ango panelek hebît ser babetê Parka Şînwarî li parêzgeha Dihokê. Ev Parka Şînwarî ku çi dibêne Parka Şînwarî? Çunku gelek şînwar li devera me, menteqa me yê dihatîne dîtin. Ji ber hindê hemiyê tirîne di nav îtarekî de, di nav parkekî de ji ber hindê me nav lê kirî Parka Şînwarî. Rûke ji destpêkê em ji destgiriyê deyne Doktor Bêkes Cemaletîn Hesen bihêt bi şêweyekî dirêj ser xer. Xêr hatî Doktor ser xwe. Heke em kurtiyekê deyne ser jiyana doktorî, li sala 2004ê derçûye li Zankoa Selahedîn li beşê Şînwarên Kevin, her wisa sala 2005ê hatiye damezrandin li Rêveberiya Şînwarên Dihokê û li salên navbera 2008 ta 2010ê bo yekem car masternama xwe ya êkê bi dest ve îne di barê şînwar û geştûgozar li welatê Urdun li Zankoa Muedde. Her sala 2013 mastera xwe ya duwê her di barê şînwaran de li Zankoa Lyon li welatê Fransa dest ve înaye. Sala 2019 bawernama doktorayê di barê şînwaran de li Zankoa Lyon li welatê Fransayê wergirtî û li sala 2021 bûye rêveberê şînwarên parêzgeha Dihokê û heta nûke jî yê berdewam e li ser karên xwe. Her wisa çendî vekolîn di barê şînwaran de belav kirine li govar û li govarên navxweyî û ji derve. Heke em pê sehkeyne helkolînên şînwarî û nîşankirinê, serdemê diktorî gelek şînwar û helkolîn yê hatine kirin û pitir yê berçav bûn ku navxweya welatî û ji derveyî welatî. Ji wan karên hatine encamdan, Qişla Akirê, Çarspîn, Xenes, Muqbilê û Goma, Bendava Mîsir û gelek cihên dî. Her wisa digel çendîn rêkxerabê di navxweyî ji derve jî mişarike ango mişarika kirî li ser babetê red kirîne. Nûke jî em di destgiriyê deyna doktorê pitir bi şêweyeke berçav li ser babetê bal bikin. Fermo. Bi navê Xwedê mezin û rêzvan, pêşekî min dê spasiya Rogirê Kurdî ja Zanistên Mirovatî dikem berêz Doktor Hodir û her wisa ev senterê ku ev weke ev babete xwe vegirtî. Xêra dowa hemiya dikem, silav û rêz bo hemiya be. Teban eger bê tu em behs li vê parkê bikin, berî em behs li parka şînwarî bikin, nû ez hindek bi şêweyekî giştî behs li Bi şêweyekî giştî bûn ku behs li şînwarê parêzgeha Dihokê bikim. Teban berê min ke hemî pêve bûn wek devera Zaxo jî. Di salê 1940 heta 1960 rêpîveka şînwarî ji layê hikûmeta berê hatibû encamdan. Wî serdemî de nêzîkî 408 cihê şînwarî hatibûne tomarkirin. Paşa min sala 2012 were heta ku ev roke me careka dî ke ev cihê şînwarî wekû pêngaveka dî hatê ku em jimareyeka dî ya cihê şînwarî tomar bikin. Xweşhalî ve şiyayne em ku hindek girêbesta encam bidin digel zanko û yên biyanî ku em va berdewamiyê bidêne va rêpîva şînwarî. Êkê li wan zankoyê ku me karê digel wan kirî zankoya Tübingen e ku wana Jimareyeka zor ya cihê şînwarî tomar kirin, nêzîkê 550 cihê şînwarî bûn. Her wisa Zankoa Udinê ya Îtalî nêzîkê 1200 cihê şînwarî tomar kirin û Zankoa Adem Mîkoviçî nêzîkê 312 cihê şînwarî tomar kirin. Bi hemî ve dibine nêzîkê 2221 cihê şînwarî ev ê ku hatine tomarkirin yanî jimareyeka zor hatine zêdekirin ser va cihê şînwarî. Serera vê çendê jî eşên dijme te pitirî 2000 eger 3000 jî nebin hişta cihê diyê şînwarî hene ku em neşayne wan tomar bikin ji ber demî û ji ber budcê û gelek ev cihê şînwarî dikevine ser sînorê dixin û kem metirsî ser. Teben ev ev rûpîva şînwarî ev ku hatiye encamdan ji layê zankoa û dînî ve her wekî hîn di vê wêneyê de dibînin ev xalên sor ev ê ku Ser vê wêneyê de bi hemî ew cihê şînwarî ne evê ku zanko û dinê digel me tomar kirî. Teb'en ew jî beşekê devera Berdereşe û Şêxan û Elxûş û heta beşekê Duhokê û beşekê Zaxo jî digel e. Lê zankoa Tübingen ya Elmanî ev xalê ku hûn dibînin li ser vî wêneyê de heye ewana. jî çend zonek destnîşan kiribûn, Barafitirê jî dikevine devera Zaxo. Ev ê dîtir jî ev xalên me hûn bînin ev ew in yê ku li menteqa Akrê û Berdereşê hatine tomarkirin digel zankoa Zankoya Polandî ya Adam Mickiewicz. Ev jimara zû ya cihên şînwarî di van salên derbasbûyî de her li roja ku ev şînwara hatine dirustkirin heta ev roke jî taybetî serdemên rejêmê dikevin hîç xizmet bi wan nehatibû kirin û hîç sûd li van cihên şînwarî nehatibûne wergirtin çi di warê geştyarî de yan jî di warê vekolînên şînwarî de. Lewra me wek rêveberî hemî hewl dan ku em hemî sûda li van cihên şînwarî werbigirin çi di warê zanistî de yan jî di warê Geştûguzarî de li heman dem jî de bibine eger bihêne parastin bo ayînde. Me bîrokeyek dirust kir bi harîkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Rêveberiya Giştî û Rêveberiya Şînwarên Duhokê û Zaxo em hemî pêk ve wek tîm digel van zankoyê li karê digel me dikin bîrokeyek me dirust kir ew bû ku parka şînwarî dirust bikin. Her wek mamosta jî amaje pê kiriye teb'en parka şînwarî eke em bên û sehkênê nefza wê em hemî lewanê wê hizirê bikin ku parkeke asayî ye nexêr ev parke parkeke zora mezin e rûberê wê 130 kîlometer dûcar e her li devera Mihetê li Cerwana dest pê diket heta ku tu digehîye hişkefta Helameta pênc cihê serekiyê bi şînwarî xwe vedigirî boçî ev parka şînwarî me wisa dirist kir. Eger zixrî nefî serdemê ku ev cihê şînwarî dikevine di nav vê parkê de, di wextî de projeyekê gelekê mezin yê avdêriyê hatiye dirustkirin, ew jî ku gihandina avê li Herêma Kurdistanê bû paytextê Neynewa yê wî serdemî, paytextê Neynewa paytextê Aşûriya Neynewa yê wî serdemê. Teqrîben ev kenalên avdêriyê û qenterkê derbasbûna avê û Saharîc û ev cihê şînwarî nêzîkê 340 kîlometrê avê bes li sinorê parêzgeha Duhokê û beşekê parêzgeha Hewlêrê av veguhêstiye û gihandiye paytextê Neynewa. Yanî eger tu bêhî sehkê çawa ev proje hatiye dirustkirin, projeyekî gelekî mezin û giring e û yê heybetî ye. Tu 340 kîlometrê di avê li Duhokê derbas bike gehîye Neynewa ne tiştekî bi sanahî ye çunkî sedan kenal û sedan gelî û dûr ev hemî dikevine trêka te de bes bi şêwazekî endazyarî şêwazekî tukme hatiye dirustkirin ku avên vê re bihête veguhastin. Bo nimûne eger tu bihêyî bes tinê sehke cihê Xenes yê şînwarî av ku li wê rê veguhastî heta gehandê Neynewa nêzîkî 80 kîlometre bes dirêjiya ê kenal e. Çendîn geliyê bi zehmet kevne tê de hemî qentera ya ku pirê derbasbûna avê dirustkirîne ku li ser astê cîhanê mezintirîn û kevintirîn qenterkê derbasbûna avê ne, wekî mîna qentera Cerwan e. Lewra me bîrek bîr li vê çendê girt ku em sûdê li van cihên şînwarî vebînîn, ew jî bi dirustkirina parka şînwarî. Eger tu bêyî sehke ev parka şînwarî, Çend beşeke serekî bi xwe vedigirîtin, wek parek bi şêweyekî giştî eger tu sehkî eve ewa dikevîte destê me yê çepê bi tinê, eve ewa ku dikevîte sinûrê devera Şêxan. Çend dergehekî serekî hene, di nav vêrê de baxçê aştiyê heye, her wesa jî senterekê mezin yan ku yê muzexaneke hemereng hemî curê xwe vedigirîn. Tinê di nav vî senterî de nêzîkî 1000 cihê şînwarî evê ku Zankoa Udinî wana rêpîva şînwarî girî germ e, lê di wê rê de hêne nimayîşkirin û behs li hemî wan cihê şînwariyê te kirin. Boçî parka şînwarî? Mebesta serekî dirustkirina vê parkê ne bes tenê ew e ku em sûd lê werbigirin bi merivên geştûguzarî, belku ev şînwarê di nav de bihêne parastin û amadekirina van cihane bo di nav lîsta UNESCO de û heman dem jî de rêvebirineka baş ya van cihê şînwarî ku bihêne parastin çunki eger ev cihê şînwarî sûd lê nehête wergirtin û nehêne nîjenkirin û nehêne parastin roj bi roj metirsiya navçûnê li ser e û dê astengtir bît ku ayînde em çawa bişên van cihan le biparêzîn. Eger bê tu em sehkêne wan cihê şînwarî ev ê ku metirsiya navçûnê li ser bû. Bo nimûne dê sehkêne vî cihê ev e devera Xenis e yan ku ev jî ku şînwarê di Xenisê de ye. Eger bê tu em sehkêne ev wênê li Silal, ev xwaringehek hatiye dirustkirin li salê dikevin de bûye egerê wê çendê ku metirsî bikevîte ser vê cihê şînwarî. Paşmawê di vê xwaringehê heta landscape-a wî cî yan ku topografiya ev cihê şînwarî têk daye. Yan eger bê tu sehke ev rîbarê avê evê ku nûke derbas bît yan ew xaniyê di avê evê ku. Li vî aliyê rexê çepê yek dibînin, ev hemî bîne eger ku topografiya wî mewqeî têk bide di ber vê çendê, ev ê yekê li wan esbaba bûn ku em bîr li karekî bikin ku sobeyî van cihane jî biparêzin. Xala duyê, gelek li van cihê şînwarî zêdegavî ser hatine kirin. Li xelkekî xwe ve, bo nimûne eger tu bê sehgiya şikefta Helamata ku yekê cihê şînwariyê di navdar e li parêzgeha Dihokê. Li salanê 2018 eger ez ê xelet nebim hindek kes rastî mixabinî ve çûbûn. Ev kursîke şikandbû, kursiya xwedawend Molîso yan ku xwedawend Ninî şikandbûn bo mebestên diziyê. Heman dem jî de gelek xelkê dîke wênên alaya yan mesela nivîsînê li ser van cihane dirust kiribûn. Eger bihê ku ev cihe sûd lê nehête wergirtin, nehêne parastin, roj bi roj ev cihê şînarê li metirsî ser bît. Xala dîtir ew e ku siruştî bi xwe yanî tesîrê li van cihê şînwarî kirî. Bo nimûne eger bihê ku em sehla her cihê xeniz bikin, eger tu sehkiye li dayê rastê ev ê ku ev gayê baldarî keftiye di nav avê de, Taban êkê gayê baldarê degmen e ser astê Iraqê hemê çunkî bi şêwazê wisa hatiye dirustkirin wekî em bêjin şêwazê trîliyan û ke. Yanî hemî aliyê re tu şê wî gayê baldar bibînî û di hezaran sal e keftiye di navê avê de beşekî zor evê gayê baldar nû ke avê her mehandiye yanî nemaye. Heta ev menhûta mezin eva xenes eva ku berî çend rojeke me vegreve şeqeke keftiye pişta wê anku kirakeke keftiye derzeka keftiye pişta wê nêzîkê teqrîben 15 sentîma fireyê 1200 ton e ew berhem û şeqeka mezin ya keftiyê biye metirsî ku aydê yanî edna zîlzalek çêbît îhtîmala heye ev menhûta xenesa mezin ew jî bikevî. Li ber vê çendê lazim e em hemî hewla bidin ku çawa van cihê şînwarî parêzîn û paşan sûd lê bihête wergirtin. Teb'en di vî cihê sinûrê ku ev parka şînwarî bihête dirustkirin, gelek cihê şînwariyê serekî ne yê ku girêdayê projeyê avdêriyê be. Ew jî, Xenes, Cerwana, Helameta, Bendewaya, Feydiyê. Pênc cihê serekî yê şînwarî dikevne di nav sinûrê vê parkê de. Bo nimûne eger geştyarek bihêt û bihêt seredana vê parkê biket, eger ji aliyê meselen rexê Hevlêrê ve bêt, şêt yekem car Cerwane bibînît, paşê bihête Xenes û paşê bişêt bihête rexê Erxoş Bendewa bibînît û paşê bihête Feydiyê û bihêt Helamete bibînît. Yanî wekî bêjî parkeka girêdaya pêkve ne bi tenê cihekî ye, pênc cihê serekî ne lê hemî pêkve girêdayî ne. Me gelek cara di sûdiyê di gelek kertê geştûguzarî wergirtî bes me sûdê li geştûguzariya şînwarî wernegirtiye. Bo nimûne di serkê ne meselen gelê Elî Beg yan heta devera Akrê ev festîvalên Newrozê têne kirin yan ev çalakiyê diyê di hunerî yan her çalakiyeka diya ku tête kirin ya girêdayî bi kertê geştûguzarî ve boçî me sûd lê wernegirtiye layênê şînwarî. Bo nimûne eger bê tu em behsê qişla Zaxo bikin yan ev avahiyê dikanê te vê di nav qişla têne çêkirin, xweşhalî ve ev sala tengaveka gelek baş havê te avêtin ku sûd li van cihên şînwarî bihête wergirtin bo merivên geştûguzarî. Lewra me kanzayekê gelekê mezin heye ji bilî yê layênê terfîhî, layênê şînwarî jî me yê heye ev ji mala zor yanî nûke li Herêma Kurdistanê şê bijme te eger ez ê xelet nebim nêzîkê 6000 cihên şînwarî hatine tomarkirin. 2200 bes kevne parêzgeha Duhokê û ev ê ku dikevne parêzgeha Duhokê hemiyan sûd lê dête wergirtin bo meremên geşt û guzarî. Hemî ew cihe ne ku tu dişêy sûd lê werbigirî. Hemî aliya ve ca dilayenê bînasazî bin, telarsazî bin, girêt girîngê şînwarî bin yan cihêt ayînî bin hemiya sûd lê tê wergirtin bo meremên geşt û guzarî. Çend pêngavên girîng me havêtîne di nav vê parkê de ew e ku nûkebûn û min eger bê tu em seh kêne meselen devera Xenes. Bo çi ya giring e ku pişte di nav parka şînwarî de ev nexşê nivîsandiye li Xenes hatiye dirustkirin êke li mezintirîn nexşên nikrandî li ser astê cîhanê hemî. Hîç nexşeke nikrandî bi vê mezinatiyê li serdemê Aşûrê nehatiye dirustkirin li hemî cîhanê. Yanî wekî em bêjin şêr jimare êke bo mezinatiya xwe. Û her wisa mezintirîn nexşê nikrandiye li ser astê Iraqê û nisbet hemî serdeman. Yanî yê yekî ye li ser astê cîhanê li serdemê Aşûrê hatiye dirustkirin, yê yekî ye li ser astê Iraqê bo mezinatiya xwe. Her wisa jî ev kenalê avdêriyê eger tu bê sehkî erê rexê çepê dê bînî bîna endazariyeka geleka bi zehmet wî serdemê de ev kenala avê derbas kirî yanî gelek ciha çiya keftîne ber, geliyek mezin keftîne ber bêyî ku hebûna. Amîrên pêşkeftî li noke me heye, bo nimûne kolîna van ber û van beran yan rakirina vê axê yan heta ev ciyazê total station ku tu şeyî nizbê werbigirî meselen çawa tu avê derbas key ne karekî bi sanahî ye gelek ciha çiya dikevine ber wan. Hel heman dem jî de li cihê Xenes ji bilî ev nexşên nikrandiyê mezin 12 nexşên nikrandiyê di paşe Senharîbî ku yê raste beramber Sunbulê di Xwedawend de nêzîkê 12 nêzîkê 12 heta 13 sunbulê di Xwedawend de ne û 12 nexşên nikrandiyê paşa Senharîbî li virê dirust kîne. Bi wê meremê ku xwe diyar kir ew paşayekî zîrek bûye, kesatiyek bûye ku ev proje wî encam daye. Cihê duyê ku dikevî te parka şînwarî de cihê Cerwan e yan ku ev dev xelkekî ya merûf e bendav e Cerwan ev xwe ne bendav e çunkî bendav bo embarkirina avê ye xwe ev e qenterka derbasbûna avê ye yanî bo derbasbûna avê ye ne ku bo xezinkirina avê ye. Ev tenê li vî cihî de nêzîkê 2,500,000 beryet hatine bikarînan her 250 kîlo bigire heta hindekê li wan re bigerê nêzîkê tonnekê ton û nîva jî. Bi dirêjiya ya vê bendavê 280 kîlometre, 280 meter heta 300 metran e û ji aliyê vê dirêjayê hemî tikistê bi mismarê ser in. Yanî ev e kanzayeke gelekê mezin e. Tu mezintirîn qentere ye û kevintirîn qentere ye ser astê cîhanê. Yanî ev e du tiştê gelekê giring ev a ku nûke li Xenes û Cerwane heye. Her wisa jî ev cihê ku av têra kenal têra derbas bûy. Ne bestinê merem ya serekî ew ba ku gihandina avê gehîte Neynewa paytextê Împeratoriyeta Aşûrê di wî demî de. Belku sûd lê bihête wergirtin bo meremên kiştûkalî. Yanî di mesalê vê rêkê de ev erdê ku zîraet lê date kirin hemî sûd yê di vî kenalî wergirtî. Li ber vê çendê ev cihê ku berî nûke kenal û qentere û hemî ev tiştê lê têra derbas bûyn dê hemî ketine di sinûrê vê parkê de tu dişêyî bi hesib siwarî yan heta bi şêwazekê dî seredana vê parkê bikî. Cihê dîke ev ê ku dikevî de yan ku şînwarên Maltayê ye eva ku çar nexşên nikradîn eger bê tu tu sehkê biwîney me du zonê dihey kor zon û befer zon zonê sor û zonê kesik ev zonê sor hîç çalakiyeka ji bilî yê şînwarî nabê tê de bête kirin yanî heta berek jî nabê cihê xwe bête rakirin. Ev zonê dî ev ê befer zon ev ê kesek bes bo mebesta wê çendê yek keskatî tê de hebît û eger karek bihête kirin yê girêdayî bi şînwaran be. Taban vêrê jî çar nexşên nikrandî hene. Wênên xwedawenda heft xwedawenda û du paşa bi du caran hatiye tikrarkirin li ser şikefta Helamata hene. Taban her wekî me sereta jî amaje pê kiriye ev sentere ne tenê dê yanî ev parke ne tenê dê parkeka şînwarî bê belkû senterê bi roşenbîriyê tê de Baxçekê aştiyê tê de ku xelek ji bilî ku bihêt van cihê şînwarî jî bibînît, sûd li aliyê terfîhî jî werbigirît. Çi yek meselen kuşkê firotina kelûpelên ku pêkiriyê şînwarî, parçeyê şînwarî yan her geştyar wextê têt sûd li vê çendê werbigirîtin, îstiraheta xwe biketin van ciha. Yanî komeleka zor ya taybetmendî di vê cî parka şînwarî de hene. Muzexaneka mezin dê di nav vê parkê de hête dirustkirin ku dikevê de devera Şêxan. Bi hemî taybetmendiyê xwe ve layenê serekî ew e ku em vê hewlê din her şînwarekê li wê deverê hatiye dîtin, careka dê di vê cihê de bihêne parastin û nimajkirin heta ku geştyar wextê tê wan cihê di şînwarî ew şînwarê di wî sinorê hatine vedîtin bibînit. Di plana me de ye ji bilî wê ew ê hesab siwarî tê de bît heta wekû ev geştyarê wekû çiyavan yanî ya piya jî tu şê seredana van cihê şînwarî bikê ev siruştê li wê deverê hey bibînî heta qîtara kehrebayiya tê de yanî hesaba hemî tiştekî ye ku careke dîke hîç tesîrekê li siruştî neket û tesîrekê li van cihê şînwarî neket. Ev e hemî plan in. Îşal sal bi sal qonax qonax em vê karî dikin. Her wekî amaje ji me pê kirî ev e nimûneyê baxçekî ye yê yê di hindek welatê dîke hatine kirin. Me li ber e teqrîben vî şêwazî dirust bikin heta ku sûd lê bihête wergirtin li ayînde. Beşekî dîkê wê parkê eger tu bê tu sehkê heta pêkvejiyana ku xasa li wê devera Şêxan bi rêdmêt Êzîdî lê hene bi rêdmêt Ereb lê hene yan ev xelkê dîkê ku li devera Şêxanê dijîn dê sûd lê wergirîn ku di wê parkê de bihêne nimajkirin. Taban ev wêneyekê texeyyulî ye yan ku yê ev parka şînwarî va xenes ku navê de bête dirustkirin ev sal e. Me bes ew nexşê nikrandiye mezin nîjen kir. Navê de ev kanalê ku kevîte destê me yê çepê ev kanalê serekî ye di wextî de bi mixabinî ve nûke hemê yanî bin ax bûye û park mêre hatiye dirustkirin ew hemî dihête vekirin û ew gayê baldar ev ê kevîte tîmahîka vê kanalê vê xelkê ku çît heta ew ê ew gayê baldar jî dê înîne ji derve û dê nîjen kin dê bîte beşekî vê parkê. Heta beramber wî nexşê nikrandiye mezin dê şanogeriyeka gerok yanî ku her demê te çalakiyek hebît tu bînî berê danê çunkî ne tu neşêyî şanogeriyeka berî dirust bike ser cihekê şînwarî. Ev şanogeriye dê bi tenê wî wextî de te dirustkirin wextê ku tu çalakiyeka hunerî te hebît yan her çalakiyeka dî ya girêdayî bi layanê şînwarî de hebît. Beşekê diyê parkê şev jî heta nûke me qonaxeka seretayî dest pê kiriye cih hemî hatiye ronahîkirin nûke ev cihê xenes bi şev û roj cihê vekiriye xelek şev roj hemî wexta şê seredana cihê xenesî şînwarî bikin. Cihê cemana jî dê karê servêkirin li serê de kirin her wekî me amaje pê kiriye hezaran sal e ku bi mixabinî ve ev berê tu yê gelek li wana nûke binê hindek xaniya de ne yanî avahî li ser çêkirine ku tu kisê mismarê jê li ser. Dê tenûjenkirin her cihekê ev ê ku parka şînwarî li bête dirustkirin bingehekê servêkirinê û parastinê jî dilê de dirustkirin. Her wekî di vê wêneyê de diyar. Her wesa jî bo helameta serê çiya zawa bingehekê rawestandinê û gihandina rêkê temen ev salek buhara bêt em dê dest dirustkirina percanî û rêkê jî kên goşkefta helameta û nîjenkirina wan jî dikên sîstemê kamîrên çavdêriyê jî didanîn û cih dihête amadekirin ku ya parastî bîtin li avê ya parastî bîtin li baranê ya parastî bîtin li hemî destkarî yan zêdegavê ku ji layê xelkî ve têne kirin û gihandina rêkê jî înare jî dê bo tê çêkirin yanî hewl dihête dan ku li ayinde ya bihête vekirin. Ev beşê me behs kirî ev salet ew nexşê nikrandiye mezin ku çar kesayetî tê de bûn Xwedawend Aşûr, xêzana wî Molîso yan ku Nenêt û her du paşa ev ê me îşaret pê kirî mezintirîn nexşê nikrandiye nû ke em gel kesanê taybetmend di warê jeolojî de diraseta vî berê dikin heta ku em şên çawa biparêzin çunkî ev sale ew bendava xenes jî hate dirustkirin ew jî tesîreka mezin li ayinde di ser van cîhana ket em ê nûke vê çendê de dirasetê ku em çawa li ayinde wê jî biparêzin. Ev hemî ew cihê şînwarî ne ev ê ku dikevine di sinorê parka şînwarî de dê qonax qonax par sal me keygê hemî percan kir ev sale jî me xenes nîjen kir û dê buhara bêt xenes û helameta jî percan keyn û dê bo dirust keyn û nîjenkirina beşekî wan eger tu bê sehkî ev gayê baldar ev ê ku nûke keftiye di navê de bi diristahî bi şêwazî û vî şiklî ye û dê hête zivirandin wekî xwe. Ev piştî wêneyekê texeyyulî ku ev gayê baldar keftiye di navê de bihête zivirandin wek şêwazê xwe dirist. Li oktobera par sal me qonaxa yekê Parka Feydiyê vekirine. Taban ev Parka Feydiyê li sala 1973 Julian Reed sê nexşên nikrandiye tenê serê wan a vekiribûne ve 2012 rêveberiya me digel Zankoya Urdunî rêpîveka şînwarî kir. Paşan 2019 me dest bi helkolînên şînwarî kir. 13 nexşên nikrandiyê vî şêwazî me vedîtin gel kenalekî avdêriyê bi dirêjahiya 10 kîlometran. Hemî jî eger tu sehkê di vêrê de hemî yek çiyayê hatiye nikrandin yanî lêva çiyayê ev kenalê avdêriyê hatiye nikrandin rojane hezar kirêkar girê Mûsa ku Tel Mûsa bijînê girêpanê nêzîkê Feydiye bes kirêkar li wêrê birîn ev cihê şînwarî ev projeyê avdêriyê li wêrê çêkirî. Û ser vî kenalî ya ku me helkolînê şînwarî kirîn me 13 nexşên nikrandiyê di vî şêwazî vedîtin. Her yek dirêjahiya wan nêzîkê 6 metran e, bilindahiya wan ji metrek û 60 heta ku metrek û 80 santîmetran e û heft xwedawend gel ev ajelên pîroz û gel xwedawend ve ser vî nexşê nikrandê hatine vedîtin. Par sal wek qonaxa yekê me ev parke vekirê ve hate percankirin. Her sal beşekê wê tête kirin. Seqif me bo hemiya çêkirin cihazê istişarê yan ku ev ê ku data dixînit yê barûva yê baranê yê hemî tişta me li wê rê danine girêdayîne li gel sîstemê înternetê û gel daîra me salane meh mehe em bi wan data gênê hikûmeta Îtalya ku em çawa li ayinde çunki ev li bin erdê hatine derê lazim e diraseta wan çendî bihête kirin li ayinde bihêne parastin. Ya ku piştî ev parke wek teben em wekî bêjî hemî kara pêk ve dikên bi xatira wê çendê de em sûdê li vê parkê bibînin û xelek xwe jî bibîte hander bi parastina vê cî. Me hindek namêlke dirust kirin her sê zimana, Îngilîzî, Kurdî, Erebî û heta saîdek elektronî jî me dirust kirîne ku her kesek nû ke hinkşên vê re bi xwe de daxilî parka şînwarî ya Fengê bibin bi şêwazekê 3D û her sê çar zimanan teben Îtalî, Kurdî, Erebî, Îngilîzî û bi wêne û vîdyo û tu şey yanî bi destê xwe bes kilîkekê ser ke û çiye ser wê menhûtê û bibînî ka çi di wê parkê de hatiye dirustkirin. Eger bê tu em şêwazekî giştî yanî bi şêweyekî giştî sehkênê bo nimûne cî ez behsî muzexana Duhok kem. Teben vî maweyê ku ez dest bi kar bûm wek rêveberiya şînwara da, îhtîmale 10 xelkê Duhokê yan Kurdistanê seredana muzexanê nekiribê hezarata xelkê biyanî seredana muzexana nekiribê. Me hizirê vê çendê kir ku eger çi ne, aya ji xetêt me ne, aya xetêt xelkê me bi xwe ne, ev we'ya şînwarî nîne yan viyana xelkî bo şînwara nîne. Lewra me hewl da ku em di qonaxê seretayî de dest pê bikin, di medresa de. Nûke me hemahengî dirust kiriye digel rêveberiya giştî ya perwerda parêzgeha Duhokê ku qutabxane neçar bikin. Her zixweekê de sê heta çar qutabxane ev zarokên biçîk bihînin seredana hem muzexanê bikin û seredana cihê şînwarî jî bikin. Li heman demê jî de rêveberiya şînwar rêveberiya giştî ya şînwara piştî ku ev girêbesê em digel van sankiyê biyanî encam dideyn me êkil bernameyê karî kire îcbarkirina van tîma ku qutabxaneyê nêzîkê her girek yan her cihekî şînwarî bînîn seredana vê cî bikin û mezaxtina hatûçûnê û gihandinê û hemî stoyê vî cameyê bê da em wan qutabiyet vî gundî viyana şînwara bo dirust bikin heman dem jî de ew xwe bibine eger bo parastina wan cihê şînwarî. Bo nimûne eger tu bê seh kevî biroşerey şêwazekê animationê kod yanî yê zaroka me dirust kiriye heta ku zarokî viyan bo çê bît yanî bo çî ev xwedawende hene bo çî ev ajale hene bo çî ev proje hatiye dirustkirin bo meremên kiştûkalê. Eger bê tu seh ke yanî wek şêwazekê yê karîkaterî ku zarok hejê bike. Zanî fi'len ev xwedawende bo nimûne xwedawendê xwedawend meselen Aşûr xwedawendê mezinê Aşûriya ye, xwedawend Molîs û şêwazê afretê ye, cilûbergê cî hatiye dirust kir ku zanî te ev afret e, xwedawend Sin meselen xwedawendê heyvê ye, bi şêwazê ewa heyvê ser dirust kiriye, xwedawend Nav û xwedawendê Birîs û Ev Birîs û Evrî ye, bi şêwazê evir ser dirust kiriye, xwedawend Şemeş xwedawendê rojê ye, roj ser dirust kiriye, Eded her wesa û Eştar xwedawendê şerî û viyanê ye wek ku dilek ser dirust kiriye heta ku ev zaroke mêşkê we de bihête çespandin. Ev ew sayîtê ku me behs kirî tu dişêy li vê rê de bes tu seredana wî cihê şûnwarê dikey ku kudbarek hatiye dirustkirin bi vî şêwazê bes berê kamîra xwe dê dêra girte înternet hebê tu daxilî vî sayîtî bî û tu şêy bi şêwazekê deng, nivîsî, vîdyo, wêne û 3D jî tu daxilî wî sayîtê şûnwarî bibî. Par sal wextê me ew parka şînwarî vekir eger bê tu tu sehkê ev percanê hatiye dirustkirin nêzîkê 102 hektaran me cih hemî percan kiriye û neh pasewan xweşhalî be hikûmeta herêmê rezamendî derbiriye ku nûke karê pasewaniya vê parkê dikin û hemî seqif bo hatine dirustkirin. Ev rêkxirawê ku beşdar bûn gel me hemî harîkar bûyne bo parastina vê cihê şînwarê eger bê tu tu sehke evan nexşên nikrandî hemiya seqif bo hatiye dirustkirin heta ku bihête parastinin barane û befriyan her cihekî din. Ev kanalê ku tu dibînî sehkê dirêjahiya 10 kîlometre wisa çiya hatiye kolan. Yani ne tiştekê sanahî ye di wî serdemî de ev hatiye dirustkirin û ev xwedê dibin xweda bênên xwedawenda. Piştî ku me bîrê vê çendê kirî zarok li heman dem jî da me çalakiyê dî jî encam dan ew bû ku digel xelkê deverê xwe hemî tex û çîna da mirovêt mezin, mirovêt roşenbîrê deverê, qutabiyet amadeyî û seretayî me hewl dan ku em roj bi roj çalakî encam din heta ku viyana xelkî bo van cihê şînwarî dirust bikin. Bes wek kurte vîdeoyek li ser Leşê ev kilîk bît ku ew hema her vîdeoya ser de bes di kilîkê. Zêde semine der û mezin kirin. De şirket. Na şirket hiç meşkil değil. Taban o video kurte video ku ser ew parka şînwarî hatiye dirustkirin. Par 16 Oktobera 2022 qonaxa yekê me di vê parkê vekir bi amadebûna Wezîrê Şarewanî, Balyozê Îtalya, Parêzgarê Duhokê û kesatiyên roşenbîrî wê deverê hemî ev parka şînwarî hate vekirin. Piştî qonaxa yekê hatiye vekirin par were heta ev weke nêzîkê 6000 geştyaran seredana vî cihê şînwarî kiriye. Hemî welatên dinyayê û heta li Bakur û Başûrên Kurdistanê jî seredana vî cihê şînwarî kiriye. Eger bê tu sehkê nebe çend nimûneyeke lê verê de. Taban ev sala qonaxa duê me vekireve. Ew ji vîdeoya ku ez diyar e dernakevît. Qonaxa duê ya parka Xenis me vekireve. Berî me ku dest bi vê parkê kirî me careke dî hewl da ku em şêwazekê dî bikar bînin tex û çînê ciyawaz yê parêzgeha Duhokê rakêşên ku viyana wan bo van şînwara dirust bît. Lewra me gel zankoyê her sê zankoyê Duhokê hemahengiyek dirust kir ku beşên telarsazî bihên beşdar bin gel me bo dirustkirina beşê mayî yê parka şînwarî. Heman dem jî da hemî beşên hunerên ciwan yê ku peymangehên hunerên ciwan yên parêzgeha Duhokê ku yanî hatûçûna wan û tablet û stand û hemî me bo amade kirin ku her yek bê şêwazê ev parka şîn an cihê Xenisê şînwarî dirust bike. Eger bê tu sehke nebe ew lewhe ne me dirust kirîn ev ew tîmê kar kirî bo nimûne çend ev tabletê Dicleya Xutabiya hatine dirust kirin paşan dîmayê xelat bi wan hatine kirin. Ev hemî bo egerê wê çendê ku em şên van hemî xelka pêk vegiridin û viyana wan dirust kirin bo parka şînwarî. Ev sala her ew piştî ku qonaxa yekê li parka Senhalî ve rakir kerî li devera Xenes dîmayê ka dî vekireve bi jimareka zor ya amade bû. Piştî yê qonaxa duê careka dî me dest bi çalakiyên wê çendê kir ku em zarokanê ji viyana wan bo çêkên bo van cihê şînwarî û dîmayekê spas bihan. Çekî nêzîk e. Nêzîk e. Destxweşiyê bi doktorî dike, nûke jî di derfetê deyna mamosta û qutabiya yê pisyarek hebî bila fermo. Spas me zanî ku ev şînwarheriya pêvegirêdanek me çêbibe çûye ez me nezanî rastiye pêvegirêdana heye. Ez ê piçekê babetê gorim lê pirsyarekê ji derveyî babetên muhazara te bêjim û piçekê bo mereqa min ew e rastî şînwarên Kurda yani barotira min jê Aşûriyane an yê Ermîniyane yê çi bêjin miletên kevn û Kurda ku tameka Kurd bû. Xaza ez ê behsê Amêdiyê kem. Ew karek bo Amêdiyê kiriye an ne çûkî Amêdiyê wisa diyar e wî serdemê ku hema raheka Kurdiya bê vegara pitir ez ji vê ve ji wa şînwarê. Spas. Evet başkan. Destxweşiyê doktorî gelek yanî pamokêş rastî. Pirsyaram ew e ku berî zaxo te îdara serbixwe we plan nebî ku pira delal biçite lîsta rêkxirawa UNESCO da. Û xala dî jî wextê kî şînwara nîjenê dikin rastî ya ji min ve sîmayê wî şînwarî tête gorînê nizanim ew hostayekê ne şehrezane yan jî ew madêtînên ew kereste nabînin yanî guncayî. Bo nimûne pira delal berî çend saleka nîjen kir xulkê wê yan ser û sîmayê hate gorînê rastî. Xala dî berî Zaxo yanî te îdara serbixwe gelek gundên hene li devera Zaxo bo nimûne rexê em bêjin Berxabîrî gelek şînwarên hene hindek ew şikefte wekî ya çaristîn ê nizanim planê de nebî lê bigerhen yan ji menteqe dîr bî we bê zalî di ser nebî bi xêra te diktor. من نوتونه هي جا كم جرب خنسيتي راسل كان هي باي شب روج راوي او كبرت نا آوی داشتی از ما بیجم حوالتی من بگوتی ویری بکتا رسمی گرم کامیلی دام بدید که او تشتک یعنی بیستنی او اگه گوتی ثوره که مجنح گاه که بارداره. مثلا او چال ویری کولای هر سکا چال راستی خاطر نکدان یعنی تکدان داره ناوس که دیده کری. هی چین داگرن yani هو دگو ثابت پارچه که شینوار بگیتن او چاله به ملکوتی حاکم کنن و بلند. و حقیه هین داگرن چون که به آن هم آدید پارچه کوی هلو سبب دام سپاس دکتۆر دوگە لە خێرات ڕاستی بابەتێکی پێز و بەڵێ سەرەتەکە تەکبیر پشتاڵێ بەستە گشتیە دەما ئەم بینن لە شنەواری کوردستانی ماڵەکان زمانێکی وەختێکی دەم دەبینی بێ کارێکی سیاسی کارێکی ئەوەی بێت وڵاتی ئەرێ تەنقیبات و پشکنی مثلا دەبێژن پراترات ئەبراهامیان بەداپۆشی بەرکردن چێکرد ئەرێ دەور بەرێ وێ وێ بەتر بەتر تەنقیبات هاتن کردن شتێک هەیە نینە مەعقولە هەمە ئەو سەروێرێ بن یان نایەتێک هەماهەنگیەک هەیە نابینەوە مثلا شارەوانی دە ئەگەر تۆ ڕوون کرد هەندێک مەمنون. سپاس بشکلی خدمت براو اول خوی چینی دکتۆر ڕێکەسی بکەم هەشتانە نەخساسی منە بەس پێشنیارێک سەرۆکی پشتا مژوێژی لێرێ و ڕاگشی لێ ئەگە هەماهەنگیەک گەل ئەوە بێتەکردن ئەخواتێ ئەوەک بەکردی قوتابیتمە هەشت قۆناغایکی حتا قۆناغایکارێ فترە فترە مثلا وەکو سەرەتان زانستی بچنەوێری ڕاستی دێ باشیدن کەس وەکو بەرەی دنیای گوژی ئەس بینم تر کە تواڵەکە قوتابیاژی دەبرن جار سپاس. گەلێک سپاس بسیاری هەوە بسیارێک دکتۆر هۆگری ئاماژە پێدا چی شینوار کردا یەک ملتی یەک گەرم يعني ناف منطقه کردا دا فبت یەک ئاشوریانە یەک بابلیانە سبب چیه؟ ما کردا خو نشان شینوار خو بخونن طبعا از دبوشنا خو وەک شێنوارناس بێژم يعني هەر پارچەکە شینواری یان هەر جەیەکە شینواری کە وڵاتی مە وەک کوردستان ملکی مەیە وەک کورد. يعني ڕاستە سەردەما سەردەمێکی دا بن دەسەڵاتە هەندێک ئەقوامی دی بووین یان هەندێک ئیمپراتۆریەت دیکە بینە بەس دەستێت ما هاتینە دروست. يعني ئەف بۆ نمونە ئەڤ فەیلیان بێژن وەختێ ئەز مگوتێ ڕۆژانە هزار کرێکار گرێ موسا ڤەگوهاستینە و ئەف نەخشێنێتوان دەچێ گرێ و بەلگە مەزنە کومە دەستە کوچێ گرێ بەس دەسەڵات ئەو بیە توی سەردەمیدا يعني ئەو نە ئەویە ئەوە وەک خاڵە وەکی دیجی ئەگەر ئیمپراتۆرەتە ئاشوری بیت یان ئەکەدی بیت یان بابلی بیت یان هەر سەردەمێکی دیە شینواری بیتن بێگاوێ ئەو شینوارێ کونوکە هەرێما کوردستانە هەی یەک هەرێما کوردستانێ نە. هەمی موزەخانەی جیهانێ یان هەمی ئەف موزەخانەی دیتر ئەگەر تو سەحکێت هەمی سەردەمێت مێژوێت یە شینوارە تێدا. Yê hemî serdemane bes hemî yê girêdayîne bi wê welatî ve. Yanî noke eger bêt û şînwarek li muzexana Luxer hebî, yê welatê Iraqê ye bo nimûne. Eger şînwarek li muzexana Bexda jî ve hebît, yê Kurdistanê bît yê Herêma Kurdistanê ye. Naçê bît bi çi şiklekî ve dîfya sê şînwarê bêt girêdayî bi wê ewê ve bît. Xala dê min dêt ez amajê pê bidim. Eger bêt û em sehla wek Kurd bikin, em dê nimûneyekê bînin Şikefta Şaneder bîjî. Şikefta Şaneder sinûrê me de, welatê me de, şêrê me yê Kurdistanê de, ew kesê di wêrê de jiyayê her xelkê me bûye, ne Babilê bûye, ne Aşûrê bûye, ne nizanim çi bûye daxilê. Û ev sala ev her konê li şînorê em ê vir hatine encamdan. Salê 51ê heta 61ê encamek bû. Ev sala hinek encamê dîtin, me vedîtin. Tû serdemî de 45,000 heta 65,000 sal mirov temenê wan vedît bû. Ev sala parçe kem bijnê paşmavê guştekê qelandî yan rejîm wê lê vedîtine ve. Wextî de mirovê wî serdemî yê wek Neandertal yê navdar ku mirovekê yanî mirovê xêr aqil e. Bo me ev mirovê ku şaneder hatiye vedîtin diyar bû ku mirovekî aqil bûye ji ber wê çendê ku wî goştê qelandî heta buharat jî yê pêwerkirî yanî new'ek giyayekê pêwerkirî ku tama wî goştê xweş bibît. Û hestîkê mirovekî hate vedîtin li wêrê yan ku ew fezala dît wî mirovê tê de temenê wî 75,000 sal e. Careka dî jî ew tiştê ku vedîtiye ve navê mirovekî dî de ye nek mirovê Neandertal gotê mirovê şaneder zêd. Heta ku yê ferq bît gel ev mirovê dî yê Neandertal evê ku berê min hatiye vedîtin. Li heman dem jî de hêşta helkulînê şînwarî hatine kirin paşmawê em bêjin ehya mîcerê evê ku ji mirovê çêbîn temenê wan 120,000 sal bû. Lê ev hemî Herêma Kurdistanê hatiye dirustkirin. Û dît bisyara wî timametî erê karek bû Amêdiyê hatiye kirin. Taban da nisbet devera Amêdiyê belê e me bû menteqa Batînan hemî pêk ve hemî hewladeyên bes karê şînwarî nê efsana ye û bo cihekê zebelahek bû rastî. Bes nûke wek Amêdî ew e dergehê Amêdî nûke berev qonaxê dîmahîkê nîjenkirinê ye û bo xwendingeha Qubbahan 1,400,000 euro digel Express France û rêkxirawa Elif û her wesa Konsuliya Fransî bo cihek terxan kiriye. Em nûke ve teqrîben du tirî heşt heyvan em karê planê dikin. İnşallah bihara sala bê dê dest nîjenkirinê kin. Bo ev sale jî du projeyê dîke me wergirtîne bo Quba Sultaniya ku nîjen bikin digel rêkxirawa UNESCO, Yeketî Ewropî û ILO û her wesa jî Kora Sîrîcê û li heman dem jî bi îhtimala Konsuliya Emrîkî jî beşekê dî hewlkariyê bi me diket her bo Quba Sultaniya û Minara Amêdiyê digel Pîrhezan. Ev e hemî devera Amêdiyê lê ne. Dest xweş. Sebaret bisyara doktora Jîrwanê got berî Zaxo serbexwe bîtin, Plan hebû pira deravçî der UNESCO da, her wesa sîmayên şînora têne guhrîn ku dibêjîtin gelek li gundê Zaxo hindek şikeft û tiştê tabîne dikin nefsî ya şikefta çarstîne. Bi xwe wî serdemî de yanî serdemê min nebû ez nizanim ka wan plan hebûye bo Zaxo bes ez bêjim hebû ez îhtîmala Seyda Mihemed bizanî ew li vê şînora. Bêguman gelek cara wextê tu karê nîjenkirinê cihekî şînorî kê dê bî zor bi hezer şû bike rastî. Min bi xwe wek şexs min jî gelehek nîjenkirina pra delal de hene. Bi rastî şêwazekê ew şêwazê ku ez wek şînwarnasek hez bikim wî şêwazê de nehatiye nûjenkirin û îhtîmal e bibî de eger jî bo daxilkirina wê di lîsta UNESCO de. Her nîjenkirine ku tu bike rastî bo biçûna min vê tu du sê sala ku berî wî diraset bike paş tu dest qonaxek nîjenkirine bike. Heta tu çê ew çi madde bi kar bînî yanî eger tu bê tu me behsê parka xeydê kir yanî em dê sê çar sala bes datayê baranê wergirîn heta ku em sibehê biçîn çaw biparêzîn. Me nehêle xwe eger derzeka besît jî tê de bît hîç keresteyekê evê ku nî bihêne karînan. Lê îhtîmala xeletî jî her hebin. Em hewl didin ku ev cîhe bi şêwazekê baş bihêne parastin. Sebaret ev gundê dewrûberê Zaxo yanî tu hesab ke eger 2221 cihê şînwarî me yê tomarkirî parêzgeha Dûrkê hebin eger her cihekî tu sê pasewana daniye ser ev ev nêzîkî 9000 pasewan in. Tu neşê yanî Vê jimara zor ya şînwar heye. Pasewana dirust bike van cihane parêzin. Lazim e xelkê me bi xwe ew we'yê hebe. Yanî em nûke vê hewlê didin eger te mutalaa nekiribî em we'ya şînwara dirust bikin bo xelkekî berî hemî tiştekî ma. Bo nimûne lê şikefta Helamata bijîn yan Çaristîn bijîn yan meselen dergehê Amêdiyê bijîn. Bawer bike gelek cara me parekê gelekî zûlê ve heta ku nivîsîneke besît e em ser rakin çikî mewadê di wat xas in em li derve tînîn heta ku tesîrê wî berî neke. Kesek dê îhtîmala I love you yekê dê li ser nivîsît yan dilekî dê li ser çêket yan her tiştekî dike wî dibîte egerê wê çendê ku ev cihe bihête têdan. Em neşên hemî ciha jî percan bikin û biparêzin lazim e xelk bi alîkarî bikin. Spas. Pisyara Doktor Nizarî dibêjît ew çalên kolay li şînwarê dixenis ango nawiz erê dirist e bihêne dagirtin yan çênabî destkarî tê de bihêt kirin? Belê teb'en nisbet wan ew nawisk in yan ku îhtîmala heyî çend boçûnekî serê hindek bijnê cihêt mesîhiyan e hatîne karînan bo meremên peristinê û boçûna min ya şexsî min xwe çûkê doktora min ser nexşên min kirandiye li Herêma Kurdistanê ne û xene jî beşekî li wan e. Min gelekî vekolîn li ser vê babetê çikê ew ku daxman e, daxman e ku gurêt Zeradeştiyan e her ayînekê nî wextê bihêt bêguman di hewl de ku ayînê kevin ji nav bibet. Ew gore wêrê dirustkirîne wek şînwar nexêr nabêtin hîç bihêne pirkirin çunkî ew jî beşekê şînwarî ye it şînwarê dixenis de. Û belge ser axiftina min teqrîben va çend roja me êkê li van nawiska ve dîtiye hestîgê di mirovê yê dirustê tê de ne me li ber em kar li ser bikin bes hişna me dest pê nekiriye. Sebaret pisyara Doktor Mehdî gotî ew pişkinîn li ser hindek şînwara têne kirin. Li deroberê wî jî şînwara li ser kin an bes wî cihî bi xwe. Wextê şînwar dû çî pişkinîna iktîşafata ser dike. Wî cihî bi tenê dikin an deroberê wê jî? Teb'an her girekê şînwarî wextê em karê şînwarî dikin stafekê taybet tê di karê şînwarî dike di warê jeolojî de, di warê kîmyayî de, di warê Arkeobotanîk de di warê hemî warê ciyawaz ciyawaz de ne. Bo nimûne ev salek bi hemahengî digel Rêveberiyê Zaxo teqrîben çend rojek kaş devera Zaxo bigire heta digehiye Qendişê û heta digehiye nêzîkî Amêdiyê bes bi xatira şînwarên ku her birînê şînwarê me girê bastikekî çend sampilê di axê me birîne heta ku em zanîn çi new'e zîraet aye berawirdiyek heye di mabeyna Wî zîraetê dewrûberê Bastikê hatiye kirin yan evê di dewrûberê meselen Zaxo yan Qediş yan Ercêndî hatiye kirin. Û heta ku em dest bi helkurînê şînwarî li her cihekî bikin, em rêpîva şînwarî li dewrûberê wê cihî dikin heta ku bizanîn kontrola vî cihî yan ya vî bajêrî desthilata wê gihiştiye kîrê yan çi cure şînwarî dike li wî dewrûberê ne heta em ayînde hemî bi yek pakêj û sûdê bihêle wergirtin bo berevê vekolînê şînwarî. Her wisa Doktor Mahirî behsê seredanên şînwarî kiriye qutabiya ku berdewam bin baştir e bi pitir ji şîngeha xwe bikin hin şînwarê bi xwe dua bikin. Taban min silav hene bo birayê xwe Doktor Dilêrî em pêk ve bûnê li Ehlebiyê û li Zankoyê. Ew karekî gelekî girîng e bi rastî. Em harîkarî û bileks dibe pêxweşî ji bît û ew jî dibîte handerekî dî yê ku em soberî şên yanî evan cihane hemî guherine teb'en li şên wan nas bin, mêjû nas bin yan heta layê telarsazî bin hemî vê di seredana van cihê şêna dikin wek rêveberî bi dilekî fireh pêşwazî hemî ya dikin û inşallah dê Hemahengiyek bi zêtir me hebî digel hewa û digel rêveberê şînwarên Zaxo ku bihên seredana van cihê şînwarê. Gelek spas doktor, dest xweşiyê te dikem, dest xweşî bo hewa hemiya û spas bo amade bûna hewa her serkeftî.